Selamun Aleyküm evarê nêja dem wexta we xweş. Em dixwazin îro pêşbirkekê we xaçepers bulmaca bipirsin. Di encama wê de netîceyekî qezençbek em ê diyariyekê bidê. Diyariya me jî kitêba Mela Mehmûd Qilinç e. Ev ji bangehek derketiye. Navê kitêbê ji pirtûkê jî peyv û peyvekên pêşiyan e. Gotinê pêşiyan tê de ye. 6000 bêtir gotin tê de ye. Ki bi qezençbek em ê wek diyarî ji wan re bişînin înşallah. Pêşbirk şertê wê yek jî ev e yê qezençbekê hundir welêt de Tirkî de bem jê dikan bişînin. Belkî dervî welêt bi pirsgirêk derkeve belkî em dikan bişînin. Lêberê eger îmkana hebe em ji wan re jî bişînin. Wexta vê pêşbirkê vê wîdeoyê 24 saetê yani rojeke piştî 24 saeta bersiv bê dayîn qebûl nabe. Kî ewilî bersivê bide ew qezençdike ê pişt re bide em wan qebûl nakin. Em ê hew diyariyekê bişînin. Xaçepirsa me çawa ye? Di hundir xaçepirsê de çel peyvî û zêdetir gotin. Peyv hene me çawa bicîkirî çepê ber bi rastê ve û ji we ber bi jêr ve me bicîkiriye kî çel gotinî peyvî û zêdetir di şîroveyekê de yormekê de carekê de binivîse û par ve bikin dur 24 saeta de ew ê qezenç bike. Lazim peyv giş rast be, tîpê wê jî rast be. Eger xelet be ew ê neyê qebûl kirin. Em binerin. Erê me gote lazim e ê bersivê bide gerek şîroveyekê de yormekê de tenê yani gişî yek şîroveyekê de cevabê bidin. û piştî ev wîdeo ket weşanê 24 saet wexteyê piştî wê jî em dikan bişînin. û jê pêv jî tişkî em lê zêdebek pirtûne ye ji we re qawet be. Eger mûzû bersivê bide înşallah bi qismetê em ji we re bişînin. Heta wîdeo kedinê emanetê Xuda bin.